Piştî ku li çend navçeyên Bakurê Kurdistanê çûn û hatin hate qedexekirin, kehreba û înternet û telefon jî li navçeya Cizîrê qut bûn. Pevçûn jî li van navçeyan berdewam in û hetanê niha şeş kes ji xelkê sivîl jiyana xwe ji dest dane û gelek jî birîndar hene. Şanda ku HDP'ê rê kiriye navçeya Cizîrê dibêje, hêzên ewlekariyê bi panzer û otombêlên leşkerî û gelek tîmên taybet navçeya Cizîrê dorpêç kirine û hemû rêyên ji Hezex, Silopî û Nisêbînê têne navçeyê girtine û destûrê nadin ku dikandar dikanan vekin û ev navçe weke ewlekariya awarte hatiye ragihandin. Lewra rewşa xelkê vê navçeyê di warê ewlekariyê, xizmetguzariyên weke xwarin, vexwarin, şîrê zarokan û pêdivêyiyên jiyanê nebaş e. Li gorî parlamenterên HDP'ê, hêzên ewlekariyê çap û rast topan davêjin kolanan û guleyên rasteqîne li hember xelkê ku derdikevin derve bikar tînin. Ji ber van guleyan jî şeş welatiyan jiyana xwe ji dest dane. Kesên ku jiyana xwe ji dest dane zarokekî 35 rojî bi navê Mihemed Tahîr Yaramîş e û zarokeke din ya 13 salî Cemîle Çagirga bû û yên din jî ciwanekî bi navê Seîd Çavdavûl, Mihemed Emîn Levend û du kesên navsal ku ji ber dengê bomban krîza dil derbas kirine hene ku navên wan jî Hecî Ata Borçînê 70 salî û Xetban Bulbulê 65 salî hene. Şanda HDP'ê ku ji Leyla Bîrlîk, Sîbel Yaktalib û Ferhad Enco û Mehmûd Togrul pêk tê ku niha di malekê di li navçeyê de dimînin radigihîne ku li ser avahiya qennas hatine danîn û duh danê şevê jî zarokeke 13 salî bi guleyên qennasan hatiye kuştin.